Qehwe çêkirin û vexwarin çandek e. Li bajarê Amedê jî ev çand hê didome. Li her serê kolanekî de mirov dikare bêhna qehweyan bîn bike an jî dengê qehwefiroşan bibihîze. Li ber dikanan keç an jî xortek li ser dezgehekî de qehweya jê re dibêjin dîbek çê dikin û îkramê geştyaran dikin. Li gorî qehwefiroşan li bajarê Amedê herî zêde qehweya bi navê dîbek an jî qehweya Kurdan di dema koronayê de hatiye firotin. Lê dibêjin qîmeta qehweyê li Tirkiyeyê gelek ketiye. Ev jî bûye sedema zêdebûna kîloya qehweyê. Ev însanê me jî mesela pir digirin, em kafe pir difiroşin mesela. Turîst jî mesela berê pir digirtin. Hanka qehwe zêde bûn. Ji enflasyonê artıq hêla Brezîlya don lê xistine. Don lê xistin şûnde qehwe bû di qatê wan. Fiyatê wan bayê bi zêde bûn. Îca fiyatê wan zêde bû ê kîlokî digire nîv kîlo digire nîv kîlo digire dikeve 250 gramê mesela. Te fiyatê wan çi dikevin. Li bajarê Amedê her cureyên qehwe hene. Bi makîneyan an jî bi destan dendikê qehwê tên hûrkirin û herandin. Welatî ji bo cureyekê jî dibêjin qehweye Kurdan. Di nava wê de heft cureyên qehwe û xurek hene. Ji aliyê din ve qehweya bi navê Dîbek jî ji neh cureyan tê holê. Jêr dibên dîbe qehwesî heft heb qehwe navê du tane. Em mesela dibê qehwa Türk û a Şengil heye û navî damla seqzî em benîşê ê daran e û em qaqûle dibêjin hêl hene mesela. Hêla Kurdistanê hêl dibêjin. Ew hêl nav tê de heye û ji ter em fistiq heye ente fistiqî. Em ya tê dixin findiq tê dixin nav. Em qarişima wî çê dikin. En başê wî mesela Diyarbekir de dîbe qehwesî dajir. Tamên hemî qehweyan ji hev du cuda ne. Li kafeteryayên dîrokî de qehweyên cûr bi cûr li ser agirê, li ser kevirê bi balê tên çêkirin. Divê mirov wekî qehweyekê bibe, bi kûr û bi emel. Heger hûn qehweyek vexwarin, dostaniya we wê 40 sal bajo. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.